Zarokên delal dema xweş bê ez Aliye Mihemed bi we re me û di xelekek nû ji koşeya keske sor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin kayê çê li ser gozan bêjin. Goz, goz gelekî xweş in. Me dikema spreyê ji min re êyaqê anîne. Hingê dihizê dike, mo pê dodik şikêne, mo dixwe, nêva de mo dixwe, mo qalgê davêje. Goz gelek xweş in. Came came dixinê mekdûsê de nesi şeklê mejî me ne. Li ca welê em dixwin qene feydê bidê me qene mejî me ew jî bi cam ji me re sîkî dikir û em dixwin. Goz gelekî xweş in, nefsa me jî însanan e, dema wextê me dixwe feydê dide me. Zarokên delal goz ji wan tiştên gelekî baş ji ber ku goz diberdin wan kurmên ku di meda mirovan de dimînin û her wiha baş in ji ber ku nexweşiyên dil kêm dikin û her wiha baş in ji ber ku rûyê mirovan paqij dikin û her wiha xweşik dikin wan û her wiha dema ku mirov wan bi kar tînin ji bo pora xwe rengê porê gelekî xweşik dikin û gelek sûdê wan hene ji ber ku gelek beşê madena di nav wan de peyda dibin. Û niha zarokên delal ez ji we re çîroka Miho û Ebdo bêjim. Hebû tinebû. Hebû carekî ji caran qiraleke pir navdar û dewlemend. Ew qiral di qesreke pir mezin û xweşik de dijiya û tiştemiştên pir delal di qesra wî de peyda dibûn. Û di wî gundî de du kes hebûn. Yek ji wan navê wî Ebdo bû yê din navê wî Miho bû. Ebdo zilameke pir hesûd bû. Eger Ebdo tav ba wê ronahî nedaba xelkê. Û Miho zilameke pir qesîs bû. Ji qesîsbûna xwe xwarin nedida zarokên xwe. Rojekî ji rojan kesên ku li cem qiral kar dikirin Miho û Ebdo anîn pîşiya qiral. Di wî demî de qiral ji wan re got, Hêviyên xwe ji min bixwazin. Yek ji we tiştekî bixwazê ez ê wiqas bi du caran bidim ê din. Baş e? Ebdo ji Miho re got, Tu pêşiyê tişta xwe bixwaze. Û Miho wiha ji Ebdo re got. Û gelek gengeşe di navbera wan de çêbû. Ne Ebdo xwest pêşiyê daxwaziya xwe bêjê û ne Miho xwest daxwaza xwe pêşiyê bêjê. Û her yek ji wan xwest ku yê din daxwaziyên xwe pêşiyê bibêje, da ku yê din zêdetir nebe. Di wê demê de qiralê me ji wan re got, Eger hûn bi lez daxwaziyên xwe nebêjin ez ê serê we herduyan jê bikim. Di wê demê de Ebdo hinde miroveke hesûd bû û bêmirovatî bû bi lez got, Wa qiralê min, kerem ke ka çaveke min derxîne. Wey lo Ebdo çi miroveke nebaş bû. Dawiyê de qiral Ebdo kir di zindanê de û hinek pere dane Miho. Bi vî awayî zarokên delal çîroka min qediya, rehme li dê û bavê min û guhdaran tevî sîwî û bêmalan ta çîrokek dî û xelekek din ji keske sor bimênin di xêr û xweşiyê de.